Hevsereka Giştiya Partiya Vekivî û Demokrasiya Gelan Dem Partiye Tülay Hatimoğulları beşdarî nöbeta li ber deriyê bajarvaniya Wanê bû û got ku cezakirina hevbajarvanan, operasyonên li dijî muhalîfan û tayînkirina qeyûman dê zirarê bide pêvajiya diyalogê û dê hêviya aştiyê pûç bike. Em ji vê derê bang li Qesrê dikin. Ey Erdogan, biryarê bide. Gelo tê dê bû aştiya Kurd û Türkan an jî aştiya navxweyî a vî welatê bixebitî an ne. Tu dê vê aliyê da seknekê nîşan bidî an ne. An jî çawa ku heya niha operasyonên li dijî bajarvaniyên me û operasyonên li dijî muxalefetê dê berdewam bikî. Bi vê helwestê te hemî Tirkiye dê bibîne ku kî aliyê aştiyê, kî aliyê çareseriyê, kî aliyê biratiya Kurd û Türka digere dê were dîtin. Niha tam jî wekî îmtîhaneke ye. Biryara ku di heqê Wanê da tê dayîn dê tam jî îmtîhana vê pêvajoyê be. Nöbeta ku piştî hevbajarvanê Wanê Abdullah Zeydan duh sêşemê ji aliyê Dadgeha Cezaya Girana Amedê ve bi îddiaya alîkariya rêxistina çekdarî kiriye hat cezakirin dest pê kirin. Rûnişvanên ku bo piştgiriya hevbajarvanê Wanê kom bûyî ji ber gumana tayînkirina qeyûm heya serê sibê jî terka bajarvaniyê nekirin. Hatimoğulları di axirtina xwe li ber deriyê bajarvaniyê balkişan ser vê biryara dadgehê û got ku leşkeriyê bi xwe wek rapora şarezarana pisporan pêşkêşî dadgehê kiriye û diyarkirine ku Zeydan li cihê bûyerê dûr bû û bo wan nebûye asteng. Ev cezayê ku dana Zeydan ji bo me çi qîmeta wê nîne? Ji bo gel çi qîmeta wê tune û her wiha di çarçoveya qanûnan de jî çi qîmeta wê tune. Bi dayîna vê cezayê ne tenê îradeya gelê Wanê bin pêkiriye, ew di heman demê de qanûna xwe jî bin pê dike. Hêjeyê birxistinê ku hevbajarvanên Wanê Neslihan Şedal û Abdullah Zeydan di hilbijartinên Sûyekî Adarê da wek berbirjarên Partiya Vekivî û Demokrasiya Gelan Dem Partiyê bi 55 sedî deng wergirtibûn. Dem Partiye li tevahiya Tirkiye jî 78 bajarvanî destxistibûn. Lê hikûmeta Tirkiye diyarkirina qeyûman wek çarçoveya tekoşîna dijî terorê hildide dest û di vê çarçovê de Wezareta Karê Navxweyiya Tirkiye bi sedema derheqê 8 bajarvaniyên Dem Partiyê da lêpirsîn û dozên terorê hene li şûna wan qeyûm hatine diyarkirin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.